الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ji Sûretê Alî Îmran ayeta 133 Rabbê Alemê wiha kerem dike Bismillahirrahmanirrahim Wesari'û bilezênin pêşbaziyê bi hev re bikin bi bal çi ve îla mexfîretin Bi bal ef û mexfîreteke min Rabbîkum ji hêla Rabbê we ve ku ji cem Rabbê we ve ye. Yanî bilezênin bi bal wê efwa ku ji cem Rabbê we ye. Bizin Rabbê we ye, Xweyê we ye. Yê we bixefirênî. Bi bal wê mexfîretê ve bilezênin û we cennetin û bi bal wê cennetan ku erzuha semawatu wel erz ferhiya wê asîman û erd in. Yanî weke ferhiya erd û asmanê ye. Erê. Yanî ku erd û azman hebe werne zeliqandin bê wê çiqasî fereh bê yanî ev cennet wek erd û asîmana fereh a. Fereh. Ev cennet jî uiddet lilmutteqîn Allaha hatiya hazirkirin ji wî kesê ku teqwaya Allah dike. Çira teqwaya Allah dike? Bi emel taatî we terkil maasî taata dike û terka guneha dike. Yanî teqwayî bi çi çê bê? Kirina awamirê Xwedê an emrê Xwedê bi cih bênê û men'kirin xwe vedê ji heramiyê tişê ku Xwedê heram kiriye gotiye neke tu wan nekê. Naxwe ev cennet ji muteqiyan re hatiye hazir. Îdî muteqî kê ne? Wê hinek nîşaneyên wan ji me re bêjin. Ellezîne wanê ku yunfîqûne fî taatillahî Ew ê ku di riza Xwedê de, di taetê Xwedê de dinifiqênin. Malê xwe, her tiştê ku Xwedê daye wan dinifiqênin, xerc dikin, fî serraî we zerraî, di ferehiyê de jî û di tengiyê de jî malê xwe xerc dikin. Evana nîşaneke muteqiya ye. Wel kazimînel geyza û wanê ku qehra xwe daqulpênin, Yanî el-kafîne an îmdaî. Yanî qehra xwe nabine sêrî me'el qudretî. Yanî qeweta we heye karin heyfa xwe hilênin jî ew divê em ê birayê xwe efû bikin. Wel afîne anin nasî ew ê ku însan efû dikin men zalemehum yanî ê ku neheqî li wan bikin jî wan efû dikin ey tarikîne uqubetehum yanî wan ceza nakin terka cezayê dikin yanî wan nadine cezadan. Û ji xwe Wallahu yuhibbul muhsinîn Xwe Teala hej ê ku van qenciya dikin. El muhsinîne bî hazî efalî. Ê ku bi van fêla, bi van kirinê xwe qenciyê dikin Xwe Teala hej wa dike. Yanî mana hej wa dike çi ye? E yanî yusîbuhum wê wan Xudan xêr bike. Û dîsa yek ji nîşanê mutteqiya. Wellezîne wanê ku îzâ fealû fahîşeten wextê ku fahşatîkek, gunehek, tiştekî qebîh weke zinayê, fahşatî, tiştê nerê, tiştê ku Îslamê heram kiriye wextê ku dikin ew yanî zalemû enfusehum zulmekê nefsa xwe dikin weke çi îdî tiştê ku zinayê biçûktir tiştê ku îdî mo sew nebar zinayê ba mesela destdana Tenê mayîna, ez ji te re bêjim xeberdana, maçkirina, tiştê ku hind û hind û însanî sewqî zinayê dikin, wadê ku va tişta yanî gunehekî ji guneha dikin zekerullaha, Xwedê têne bîra xwe, yanî cezayê Xwedê, agirê Xwedê, cehenema Xwedê têne bîra xwe, wî dî çi dikin? Feestagferû lîzunûbîhim, ji bo gunehê xwe efwê ji Xwedê dixwazin. Û ji xwe, Wa men yagfiru zunûba, ma kê gunaha efû dike, yanî kes gunaha efû nake îllallah ji Xwedê pê va. Û dîsa mutteqî kî nin ewanê ku welem yusirrû dewam nakin ala ma fealû li ser tiştê ku dikin jî dewam nakin. Çawa? Xwe ji wî gunehî dûr dikin. Yanî naxwe însan Xwedê xwe Teala nabêjî bila ji binî gunaha nekî. Ê ku ji binî gunaha nake kî ne? Di nav însanan de pêxember gunaha nakin ew masûm in û melaîket. Ê masûm ê ku ji binî gunaha nakin ev her du ne. Pêxember û melaîket. Xwedê Teala nabê ji binî gunaha nekin. Dibê we guneh kir Xuda bêne bîra xwe, zanibin we xetaket kiriye, we bi wara Xwedê we gunehek kiriye, poşman bibin, efa Xwedê, efa xwe ji Xwedê bixwazin û li ser vî gunehê xwe îsrar nekin. Teala vê ji me dixwaze. Ê navekî Xwedê yê Xefûr e. Mana Xefûr çi yanî dibexşêne. Ê heta bexşandî çêbê mana wê çê gere ebd newî bêemriya wî bikin û van ebda jî efwê bixwazin dixine wan efû bikin. Em dizin mana efû Xwedê yê Xefûr e. Yanî mana wê çi yanî ebdê wî jî naxwe a gunehkar e. Ê ku ji binî ebd guneha nekin. Ê wê êdî navê Xwedê Xefûrtî wê çilo were cih. Di hedîsekê de Pêxember aleyhisselatu vesselam nabêje, dibê her kes ku ji binî guneha nekin, ji binî hûn guneha nekin, dibê wê Xwe Teala we bimrênê, yanî hûn ê herin wê Xwe Teala ji şûna we de qewmekî dî, nofekî dî bênin ku guneha bikin lê belê bi gunehê xwe re poşman bibin, Bê wele ya Rebî me li buharata me guneh kir, me xetakek kir. Êdî xwe bavêjine ber Xwedê, efwayê jê bixwazin Xwedê jî neqine wan efw bike. Êdî ne ku yanî mana here guneha bike û êdî tobê bike. Heta ji te tê em gunah gere tu gunah nekî. Em xwe ji gunah dûr bikin. Ha êdî te kir jî êdî te çi bike? Tê tobe bike. Em ê halo bêjin. Guneh weke çi ya? Weka ku însanek ser û cilê xwe dişiwê, destek cilê paqij wê li xwe ke, wê herê xwe bişiwê, wê ji himamokê wê herê himamê xwe bişiwê, xwe paqij bike ji qirêja bedena xwe, wê destek cilê paqijî li xwe bike, xwe paqij kir, cilê wî, bedena wî, laşê wî paqij e. Heta jê tê xwe nake nava gemarê û heriyê. Û qirêjê û çepaliyê de neno. Heta jê tê bo xwe dihemênî. Ê tu bikê nekê, tu çiqa xwe bihemênî jî heftîkek derbas bibe dîsa ser û cilê te nalewite. Ê êdî bo lewitî tê çikê dîsa tê herê xwe bişivê. Tê wa cila dênê, tê wa cila bişivê destek cilê paqij tê li xwe tê. Lê mesela kes bi qestî xwe nalewitênê. Lê çiqas xwe nelewitênê jî tu xwe nekê nava çepaliyê de jî îlla Pêşeş ro derbas bibe tê çi bê? Tê bilewtê. Ha bi qestî xwe nelewtê, nebê wela deşta himam heya, ava germ heya, sabûn heya, de nav hema zê xwe lewitênim. Torsî li zehfa zê cilê xwe lewitênim, mekîne heya, cilşoka me heya, mê bavêjina mê ya me êdî got cilşok hebê, torsîl hebê, sabûn hebê êdî tê cilê xwe bi qestî ka bilewitênê. Nelewitêne. Lê wadê ku lewitî jî tê xwendin. Êdî em jî bi qestî guneha nakin. Heta ji me were em ê xwe ji guneha vedin. Ê de tu ne melaîketî, tu bikê nekê bê hemdî xwe tê bişemitê. Ê gava tu şemitî jî nebê wala ma çi dibe wî gunehî piçûk nebîna. Ma qey çi dibe? Ma çi ya? Ewilo wî gunehî piçûk nebîna. Zanibe ku te xetakek li bara Xwedê kiriya. Te bêemriya Xwedê kiriya, xwe bavêje ber dergahê Xwedê, efa xwe bixwaze wê Xwedê Teala te efû bike. Ev çi? ولم يصروا على ما فعلوا بل أقلعوا عنه xwe jê din alî وهم يعلمون û zanin ku أن الذي أتوه معصية zanin ku ev tiştê ku dikin jî guneha. Ha أولئك vanê wilo جزاؤهم cezayê wa مغفرة من ربهم مغفرتeka Efw û bexşandineka min Rabbihim ji hêla Rabbê wan ve û we cennatun û gelek bax û baxçe ku tecrî diherikin min tehtîha di binê wan re el enharu ku çem di binê wan re diherikin û xalidîne fîha helûkonê wan jî wê di wan bax û baxça de di wan cenneta de ebedî bimênin. Ey yanî ev halekî muqedder e ey muqeddirîne el xulûde fîha hê neketinê de lê xulûd ji wan re hatiye qederkirin Xwe Teala nivîsandiye. Kengî îza dexelûha wextê ku ketinê de niha natê dina wextê ku ketinê dî wê ebedî mênin. Ve nî'ma ecrul amilîn xweş a ucret û xelata ê ku emel dikin ji Xwedê re bi taatî hazel ecr yanî ev ucreta Xwedê ucreteke xweşik a. Î dibê we nezele ev ayet nazil bû di behsa hezîmeta Uhudê de. Di herba Uhudê de Misliman çi bûn? Mexlûb bûn. Ji bo ku biya pêxember nekirin. Pêxember aleyhisselam ji wî 50 zilamê wê dirê gotibû ew ê serê çiyê. Gotibû li wê dirê nobeta me bigirin newne me ba. Em zaferê jî bisê newne me ba û em were kuştin jî newne me ba. Heta neba ku me û newne. Ê piştî ku di serî de Mislimana zafer stan û kafira ji ber wa baz da. Avalê serê çê got temam got îş xilas bû kam îjem herin. Serokê wan yê serê çê got heyra neçin neçin pêxember gotiya terka vê dê nekin biya wî nekirin. Hemû çûn pêşeşek hindik man. Ê gava serê çiyê ma mana kafir careke dî hingî Xalidê kurê Welîd hê nebûbû misilman serokê ew jî kafira bû bi 200 heb hevalê xwe ve hat ji pişta çiyê ve û li misilmanan vegerihan wê dinê misilmanan derbeke mezin xwar derbek xwarin. Erê êdî derheqê wê de ev ayet nazil bû. Got qed xelet min qablikum sunenun beriya we gelek rê derbas bûne di nav kafira de. Yanî Xwe Teala bi îmhalîm Xwedê ewil muhlet daye we, sima tayra axzîhim Xwe Teala êdî wan girtiya, ezab daye we. Yanî vê neqlê yanî ne vê neqlê tenê gelek caran beriya we di nav kafira de halo derbas bûya Xwedê muhlet daye we lê peyra Xwe Teala wan girtiya. Fesîrû de bimeşin gelî bawermenda fil arzî ji xwe re li ser wê erdê bimeşin. Fanzurû ji xwe re mêzênin keyfe kane aqîbetul mukezzibîn aqûbeta vanê ku tekzîba Resûla dikin yanî Resûlê Xuda li virê diqulibandin haşa digo hûn ne pêxember in dawiya wan e aqûbeta wan bû çi de ji xwe re helnê mêzênin ey axîru emrihim dawiya wan bû çi minel hîlakî yanî bû çûne hilakê fela tehzenû lî xelebetihim Ji bo yê xelebetiya van misilmana mehzûn nebin. Fe ene emhîluhum lî wextîm ez muhletê didime van kafira heta wextê wan werê. Erê di vê herbê de weke ti derba mezin nexwarin, tiştek bi wan nehat, xwe tare ez muhletê didime wan ka heta bêna xwarin. Heta ez bixwazim. Ev çi bû? Îdî behsa Quranê bikî. Dibê hazel Qur'anu ev Qur'an beyanun linnasî ji însana re beyaneke eşkere bû. Yanî tişta eşkere dike ji hemû însana re. Ji hemû însana re rêya Xuda ji wan re beyan dike û we huden û rênîşaneke, hîdayeteke rêke rast e ji riya xelet wa diveqetêne. We mew'îzatun û ev Quran waaz e, şîret e ji kê re? Lilmutteqîne ji mutteqîna re, yanî ê ku ji van kesa, ji van însana ê ku mutteqîn be ji wî re dibe waaz. Yanî ev Quran ji kê re waaz û şîret a? Kê waaz û şîretê Quranê dike serê xwe de? Însanê ku teqwadar bê. Ê ku ne teqwadar bê xwe ji gunah nehemênê ji wî re nabe şîret. Mesela ev Quran ma ji Ebû Cehl re jî nedate xwendin. Ma pêxemberê me ev ayetê Quranê ji Ebû Cehl re jî nedigotin. Belê ê çima jê re nedibû şîret? Û çima yê weke Bilal û Emmar û Yasir û Ebûbekir û Umer û Usman û Elî çima vana şîret ji xwe re jê girtin, çima yê weke Ebû Cehl û wana şîret jê negirtin? Şîret e lê ku bixwazê. Weke niha du hebê nexweş çine textor yek qebûl dike dibê ez î nexweş im û nexweşiya xwe qebûl dike dixwazê rehet bibe. Û dermanê ku textor didiyê de biya wî dikê, wa te wa dermana dixwê û tiştê ku textor gotiyê neke xwe jê divedê, mezin in dixwazê rehet bê ê naxwe dermanê wî wê feydê bidin. Nexweşî eynî nexweşî ye, nexweşiya min û te eynî nexweşî ye. Û derman jî textor eynî dane ma. Va dermana tu dixwê tu rehet dibê, ez dixwim ez rehet nabim. Çima? Ê te tu weke textor tu dixwazî ku tu rehet bê tu weke textor dikî. Du saeta wê de tu dixwê bi qasî ku gotî tu dixwê gotî tiştê ku gotiyê neke tu xwe jê divedê. Ê min ez biya textor nakim. Dibê vê heba henê bi zikê birçî bixwe ez diçim zikê têr dixwim. Dibê piştî xwarinê bixwe ez beriya xwarinê dixwim. Dibê rojê sê cara bixwe ez rojê carekê dixwim. Dibê filan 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 tiştî neke ez dikim. Ê av naxwaz naxwaz me rehet bibim. Êdî peyra zê bêjim. Wala ev ne tu textor bû dermanê wî li min nehatin. Ê ka te biya wî neke kî got dermanê wî li te werin. Êdî ev Quran waaz û şîret e ji kê re? Ê ku mutteqî be. Eynî Quran pêxember ji. Ebû Cehil re jî û yê wek Ebû Cehil re jî dixwend. Ew nehatine îmanê. Û eynî Quran ji yê weke Bilal û Emmar û Yasir re jî xwendin. Ji kolê wan re. Bilal û Emmar û Yasir kolê wan e bûn. Kolê wan giregirê serokê muşrika bûn. Ê vane îman anî vane anî. Wela tehinû Zeîf nebin, bêqewet nebin ji herba kafiran. Yanî sis nebin. Yanî got vê herbê de we derbe xwar, îdî em ê zeîf bin, em ê bitirsin. Na. Wela tehzenû û xemgîn jî nebin, mehzûn nebin ala ma asabekum bi Uhud. Ser wî tiştê ku li Uhudê hezîmeta ku bi serê we de hatî, we entumul a'lewne. Win ê berjor in. Bil xelebetî aleyhim. A'lew. Hûn ê berjortir in. Hûn ê xelebetî li wan kin. În kuntum mu'minîne heqqen. Heger bi rastî hûn bawermend bin, hûn ê bi ser kevin. Îdî caba wê della aleyhim mecmû'u ma qeblu. Yanî în kuntum mu'minîna entumul a'lewn. Eger hûn bawermend bin, entumul a'lewn. Hûn ê berjor bin. În yemseskum ey yani yusîbekum bi Uhud qerhun eger li Uhudê qerhek, zehmetîkek bi ser we de hatibê jî în eger yemseskum bi ser we de hatibê jî qerhun yan jî qurhun yanî cehdek, nexweşîkek ji birîna û birîndarî û derbekek li we ketibê jî ha di vê Uhudê de derbe li we ketibê jî feqed messel qewme qerhun misluhu Birîneke, derbeke weke wê îdî li Bedrê li wa kafira jî ket. Feqed messel qewme li wî qewmê kafira ket, qerhun misluhu eynî weke wê li Bedrê. Yanî heke niha di Uhudê de derbe li we ketibê, eynî derbeke weke wê îdî li kafira ketibû di herba Bedrê de. Ve tilkel eyyamu evan li rojê dinyayê nûdawîluha. Em wa dibin û tênin. Nusarrîfuha, em wa digerênin beynen nasî. Em wa di nav însanan de dibin û tênin. Yanî roj hemû wê ne ji we re be, yanî ne ku hema her tim wê qewmek bi ser keve, yan her tim wê misliman bi ser kevin, yan her tim wê kafir bi ser kevin, tiştekî wilo nîne. Xwe Teala dibê van rojê dinyayê em di nav însanan de dibin û tênin, yewmen lî firqetin we yewmen lî uxra. Rojekê ji vê Firqeta hinê ne, rojekê ji vê firqeta hinê ne ya. Ji bo çi? Liyetteîzû, deqene ji xwe re waaz û şîreta jê bigirin. Eyyam gelo mana yewm e yan mana ni'met e? Wa tilkel eyyam. Roj e seyda. Roj e seyda. Yani em rojna bela têne serê wa. En'am. Ha. Erê erê tamam. Erê. Aman rojê dünyayê em diram insana de dibin û tênin yewme li firqetin û ve liya'lem Allahu deqene Xwedê zanibê ji xwe zanê îdî li ulu bi ilmê zahirî zanibê ellezîne amenû ka kî îman aniye exlesû fî îmanihim Kî ji we di îmana xwe de xalis e, ê îman xalis ji bayê dî veqetênê, we yettexîze mînkum şuhedaa deqine hinek şehîda jî ji nav we derxê. Ê wextê ku hal û nebê wê çilo hûn ê bibine şehîd? Yanî yukrîmuhum bi şehadetê Xwe Teala îkrama wan bi şehadetê dike. Ê wextê ku her tim misliman bi ser bikevin, ti carî di herba de misliman derbê nexwin. Û her tim bi zafer û bi xenîmet vegerin. Ê naxwe munafiq jî ê ku îmana wa nîna, ê ku bi devkî bi xwe rabiya misliman in yanî jê ku îmana wa zeîf a, ew jî xwe ji herbê nadine alîkî, her tim wê hene herbê. Îda em nizanin ka kî xalis îmana ji bo Xwedê hatiya û kî jî ji bo menfîetê hatiya, wê ê xalis îman û ne xalis jî. Ji hev dernaçe. Ji xwe Xwedê wa zanê. Lê êdî em ê nizanibin. Êdî Xwedê Teala carna di herba de hal û kuştin û derb û xelebet û derbel mislimanan jî dikevin, neqene dîsa mislimanê ê rast û ne rast ji hev wene veqetandin. Û Xwedê Teala wekî dî hal û jî dike. Neqene dixwaze ku xêra şehadetê bigihê hinek mislimanan. Êdî carna mexlûb dibin. Wallahu la yuhibbu zalimîn. Xwedê Teala hez zalima nake. Yani heş kafira nake. Yani zulma mezin kufr e. Yani texlîdê zulmê zehf in. Yani zulm ne îlla ku tu malê yekî tu bi zorê jê bisêne tu lêxê pê sûc û sebeb tu lê dê be. Ew jî zulm e. Zulma mezin ew e ku tu înkara Xuda bikî. Tu li ber Xwedê re bî. Yanî zulm çi ye? Tu tiştekî dênê ne cihê wê de. Mesela heqê vê kitabê ev der e, tu bêna wan ez ê dên me vir. Mîsal yanî. Ev heqê te ye, ez nedime te ez ji te bistênim. Mesela heqa ku ev destê te de bane, heq heqê te ye. Ez ji te bistênim, ez nedêm me nav destê te de, ez ji te bistênim. Bikime nav destê xwe de eva min zulm kir. Heq heqê te ye, ez ji te re lê nexim, ez nedime te bidime yê ku neyê wî ez bidime wî ava min zulm kir. Êdî êdî zulma mezin çi ye? Inne şirke le zulmun azîmun. Hezretî Luqman ji kurê xwe re dibêje çi? Dibe ya kurê min şirk zulmeke mezin e. Yanî got şirîka ji Xwedê re çêkê. Kufr. Kafirtî Zulma mezin e. Çima zulma mezin e? Lewra îbadet heqê Xuda ye. Heqa ku tu ji Xwedê re îtaet û teslîmiyetê bikî. Tu ji Xwedê re nakî, tu çê ji xeynî Xwedê ji îlahna batil re, ji însanekî weke xwe re yan ji yekî dî re tu îbadet dikî, ava heqê îbadet ê Xwedê bû te neda wî, te jê stand te da yekî din ê, ava bû çi? Te zulm kir, te şirîk ji Xwedê re çêkirin. Erê. Ve Teala hej zalima nake yanî kafira nake yanî yuaqibuhum ve ma yen'emu bîhî aleyhim istidracin ava ku îdî xwe Teala ni'met û qenciyê xwe li kafira dike jî ev istidrac e yanî wa hindo hindo dikişênê davikê weke gelmê ku mesela mo tavêjê ber nêçîrê de qena kew bikevin nêçîrê de yan jî mo genim tu dixwazê mesela mirîşkekê bigirê ê tu bikevê pey de zû zû tu nikarî bigirê îdî li ber devê lîsik Tu kulmek genim tavêjî tu bê tû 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 bakê wa tên genim êdî gava hatine genim tu wa digirê. Yanî em genimê ku tavêjî ji mirîşkê re tu neşixin ciya wê tavêjî. Tu bê deqena ez wê bigirim ez bigirênim. Êdî ava ku xwe teala nimeta li kafira dike jî neşixin ciya wa ye. Hindo hindo wa dikişênê baskî ezab a. Wa axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Alemê ye.